Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana emîr behsa hadisekî mükemmel bikin ku çiqa ders tê de heye, çiqa tirsa Xweda tê de heye, çiqa behsa emanet tê de heye, emîr behsa wî bikin. Ka tirsa Xweda çi ye? Ka vê hikayê min ê gudarî kin, ka wê sonî herek wê derê. Hikaye di ara qîza paşakî û merivekî pir feqîrê belengaz ara wan da derbas dibe. Îca berê paşayê berê jî derketine nêçîrê zaman zaman û ji wê çaxa heta îro jî însan diçin nêçîrê. Feqet ferq çi ye? Ferq îro hinek jî ji bo zewqê diçin nêçîrê. İhtiyaca wî goştê wî heywanê tune ye. Sırf yani diçe dikuje bîna wî dertê yaxud qetlîam dike meselanê. Ama êberê newsa bûn. Êberê diçûn wan heywanê ku dikuştin, danîn dixwarin. Dikirin şîv mesela, didan mêvana. Îca rokî dîsa paşa tevî wezîrê xwe û xila milamê wan banan ne heyetekî dertên nêçîrê nava daristanê da ormanê da tevî qîza paşa jî qîzka xama ye û ew jî nêçîrê pir hişt dike. Ew jî çi nêçîrê, ew jî tîr û mertalê wê û kevanê wan wesaîrê wan tiştê wê çaxê pêran ne. Wan nava daristanê da bela dibin. Bela dibin. Demekî car carna çûne wan dere gotin em ê şer li filan derê mewqiya belî kirin em ê hevdû bibînin jî. û du heywana digerin û ber qîzikê xezalekî radibe. Xezalekî radibe, qîzik de dû pişta wê xezalê û tîr davêjekê lê nakeve dide peşta wê diçe ew dû diçe li dû diçe li dû diçe epey li dû diçe xezal hinda dibe. Xezal ber çavê qîzikê hinda dibe hê hişê qîzikê tê serê wê pepûk rebin ku biye êvar kabinê çend saet li dû wê xezalê baz daye Xweda ancaq bizan be. Xurt sekîne nizane wê ku da jare tev viya lî darin viya lî darin viya wê ku da here nizane û teeriye xurt sekîne dibe wala ancaq ez bisekînim û bive sibe hê îca eldora xwe binirim ka îca ez ê pîşa da elde derim hê hêşke mesela ew jî ku heywan meywanê çolê neyên min nexwir mesela em bêjin gure bûne weşe bûne riçe bûne vesaîre rûdinê difikire bala dikî ewa li pêş dûkî diçe dibe bi Xwedê vî dûyî elameta ku agir li wê derê heye ya malin ya filan ka ez xwe li wî dûyî bigirim teeriye car carna li dara jî diqelbe vesaîre diçe nêzî wî ciyê ku dû jê diçe çetinere qulûbekî ye. Qulûbekî ye pir wisa qulûbekî saxlam jî nîne zamanında çêkirine mesela dizîke qulûbê de kûçikekî heye berê bi Tirkî dibin şûmîne meselanê malê me pir da kûçik hebûn û gencekî li wê derê xortekî li wê derê ye ew xort jî yani ji xwe re hatiye wê derê gotiye ez çend roja herim ez tenê ji xwe re bifikirim ez ji miletê dûr bivim ez bifikirim ji xwe re hatiye wê derê. Hinkî êzing ji wê derê ne ku êzinga bavê serê wê wîtî evê ji çê wê derê derva sar e roka yani zivistan e falan epey sar e ji xwe mecbûr e dibe wê derê rûnê îdî ew ji hev da ketiye wê derê rûdinê kurik tenê lûra ye kurik jî xort e qîzik jêka xweşik e qîza paşa ye ji cil û bergê wê jî beyliya filan kurik di qîzikê dinêre dinêre qîzik pir ditirse qîzik dibe zana ram derên birevim jî bi Xwedê wê mizev dike ji xwe ji betilî me dî pişta birîn pey vê xezalê daye û Xwedê ez ê bisekînim namûsa qîzik pir ditirse nêre xort rabû hat ber wî kûçikî rakir sotkekî agir xist destê xwe û avêt erdê. Avêt erdê û çû ciyê xwe rûnişt. Qîzik lên hêt qîzik
hikmeti wî agirî şaşma saat û nîvkî dikeve arê tekrar kurek tê radike sotkekî agir dixwe destê xwe oda ve ji erdê tekrar diçe rûdinê fîzik ne xewa wê tê ne dikare bireve mecbûr dibe ji bisekim ka Xwedê çawa kiribû ku Xweda ye mesela heta şeveqê bibîne çend cara kurek tê radike sotkê agir dixwe destê xwe oda bije nava agir û diçe rûdinê dibe şeveq. Tabi bavê wê wezîr xulam jî li qîzkê digerin. Yani bavê ferman daye gotiye heta em qîza min nebînin sax ya mirî em nava vê daristanê derinin kes bi cîk de naçe herêkî bi cîk de digerin îdî tav derketiye wezîrekî ew jî çav wî dûmanê dikeve wî xanîkê dikeve wezîr xulwan digire tê nerava qîza paşa li wê derê û hortekî jî lûrayê û agirê filan neyse ku qîzik çav wezîrê bavê xwe dikeve tabî pir kêfa wê tê dibe rabe em herin qîzik dibe wele vî xortî jî em bixwe bibin. Em vî xortî jî bixwe bibin radibin wî xortî jî bixwe dibin. Wî jî bixwe dibin diçin bavê qîzikê bav padişa kêva padişa pir tê wezîr dibe padişahê min qîza te anî mizgîna min falan diçin malê. Diçin malê eger nan man didin wan eger çi dikin parî bîna xwe berdidin qîzik dibe wele bavo dibe dilêm heye ez vî kurkî re bi tenê hinkî xeber dim hinkî xeberdana em pê re hene û ez ê werim dibe temam diçin odekî bi tenê qîzik ji kurik dipirse dibe wele ez qîza paşa me û bi qenaeta min ez ne qîzka wisa xerab im jî yani ser çavê min li heve ez xweşik im çikû eynike der xwe dinerim ez xweşik im yani gelek însan yani bi min îftixar dikin yani feqet ez hatim ba te qet eleqe bi min neke wellahî ez heta şeveqê pir tirsiyam ji namûsa xwe yani migot viya wê tişkî ji min bike û filanî bêvan yani çima yani ez pir nexweşik bûm mesele çi bû ez dixwazim mênkim kurek dibe wele tu pir xweşikî belkî di dunyayê de ji te xweşiktir jî tu nebin û hatû ber destê min oğlu ez yekî quetlî me yani te çiqa jî xwe bine bayna te nikaribû tişkî bikirine feqet dibe ez hatûm vê derê ji bo çi ez hatûm vê derê ez vê derê bi tenê bifikirim ku ez rebê xwe bifikirim mişxira agir dikir û mişxira li gora îbadetê xwe dikir tihatî pişik tihatî şeytan mixapand şeytan got aha va nisîbê te hatiye ber te û qîzka xweşik û kes tune û serê vê çola hanê nava va dara dibe ez hatim migot şika agirê cehennemê çawe pişkî agir xist destê xwe hema tedî min avêt min tehemil nekir saniyekî jî dibe migot ez herim ciyê xurînim agirê cehennemê heftê qat ji vî agirê daha girantir ez ê çawa îdare bikim dûr da dibe çûm hetê saetkî saet û nîvkî şewata destên parî baş bû dîsa dibe şewet li min xist dibe migot ez herim henî xerabî vê qîzkê bikim dîsa dibe hatim rakir wî agirê dîsa dibe destêm şewîtê min hemen avêt dibe migot wellahî agirê cehennemê ber hasil dibe te dî heta şeveqê çend cara dibe min hat ku ez werim xerabî bikim min rakir wî sotkê agir min avêt erdê dibe ez tirsa Xweda tirsa agirê cehennemê dibe min tişkî nekir ez çûm ciyê xurîniştim dibe yoksa tu pir xweşikî ora tu pir xweşikî di nisîbê kî bî jî wî însanî kêfkirî dibe baş e tên qîzik çaba bavê xwe dibe bavo dibe belê dibe bavo te dî te car cana ji mir digo ka tu nazê wicî filan va kurê filan kes kurê filan wezîr kurê filan paşa falan o te ji min re digo kî te bê dilê te jî nazê wicînim Xwedê bavo vî xortê hane hewlê mesele şevîdinê ev bûye û mesela agir jêr dibêje ku hatiye xerabî me bike rakirî agir avêtiye erdê ev ya pir ji Xweda ditirse û Xwedê yekî xerab nîne xweşikî ji xuya dike tîp û yekî qewetî ye jî Xwedê eger ku riza dilê te hebe ez dixwazim vîya re bizewicim paşa dibe tu dixwazî vîya re bizewicî dibe berwayî dibe ser serê min ser çavê dibe kêzem heyat hate yaşam hate û madem ku vî hewqa dîndar e bi min jî pir xweş e paşa radibe daweta wan dike meselefa dawet wan de paşa ye zengîn e falan û xanîkî
خشک دوان آد بیجا دفردا جیان آخو بکن ایجا گلی تماشاوانا و حکایه جبو چی مگو و حکایه حقیقتا ترسا خدا پرکی پر هیه yani şkama belki em guneki bikin şkam ki befikirin em ser çave xwe binêrin emrê me derbas bû wallahi em ê bimrin billahi em ê bimrin hîca am hezkirina vî însanê ku ji xweda hez kir û tirsa vî însanê ku ji xweda ditirsiya ji agirê cehennemê ditirsiya em bînin bîra xwe çunkî dibe el hubbu lillah el buğsu lillah me hez kir em ji bo xwedê jî hez kirin û em xeydin jî em ji bo xweda bixeydin وانت بمن خير وخشيدا وانت مام اماتي خدا